Êvar baş, bîner û guhdarên berêz yên kanalê Badînan, xweşhalîn careka dî em û hîn gehiştine pêk û dû ji bo pêşkêşkirina bernamê Hewa bi Zalalî. Bîner û guhdarên berêz, xeleka vê carê dê bi mêvandariya mamosta zor hêja û çalak û biwêr Mamosta Helis Ehmed, endama Parlemanê Kurdistanê li ser lîsta Êgirtûya Îslamiya Kurdistanê yan Fraksiyona Êgirtû, mêvana bernamê bi zelalî ye. Bîner û guhdarên berêz, di vê xelekê de anehiya Xwedê em dê behsê birêveçûna vê xolê keyn ya Parlemanê Kurdistanê ka çawa karê xwe kiriye heta vê gavê. Em dê behsê wa kar û çalakiya keyn ew ê di parlemanê kirîn. Ya ku me divêt pitir em ser rawestîn heqîqet ew e ev dîmahîk rûniştina parlemanê ewa çêbûyî ew girjiya di wêrê de çêbûyî ka ew eger çi bûn û kî bi we kirî û ew ê di we kirî çend xelet bûn wextê ew kare kirî yan çend pêdivî bû berî nû ke ew kare pê bête kirin. Hejmareka dijî ya pisyarên wekî va di amade ne heger bi kerema xwe hîn bîner û guhdarên me bin em dê pêk ve gengeşa vî babetî keyn. Mamosta berêz tu gelek xêr hatî ser sera ser çava. Spas bo vê derfetê serkeftî bin inşallah. Mamosta Heles em dê behsê xûla vê carê keyn ya perlemanî cenabê te êk ji perlemantara ye çalake di perlemanî de û xelkek jî şahideyê bo hindê det ku cenabê te kar kiriye ne ku tu ya rûniştî ez dibêjim bes gele care em bêjîn wêne taxivî. Em evê sehafa we dibêjin, dibêjin wêne taxivît yanî wextê em wênê te dibînin di kar û çalakiya de hew cenake belê e taxivîtin belê e ka çawa e. Xola vê carê ya perlemanî çawa kar kiriye? Çawa hîn lê razî ne wekû endam perleman? Bi navê Xwedê mezin û dilovan, xola pênciya Perlemanê Kurdistanê li dîf hemî pîverê hatîne danatin bo karê perlemanî. Ku pêtîviye perleman balatirîn desteya çavdêriyê bitin li ser hikûmetê, perleman cihê teşrîa qawanîn e, perleman cihê dana biryara ye, perleman cihê hindê ye ku bûdcê tasdîq biketin, em berxwedeynê aye di vê xulê de ev tiştê henê kirîne yan ne. Bo nimûne, bûdce bo sala heftê ye nehatiye di Perlemanê Kurdistanê de ku ev perlemane hîç tiştekî ji dahatî û xercî û qerit vê herêmê nizanitin ku pêtiviye li dîf peyrewê navxwe li heyva neh û deh efewîdiye bête di nav hola perlemanî de, bûdca herêmê bête di nav perlemanî de, perlemantar agehdar bin, li heyva êk bêjîn li heyva 11 û 12 ku çunkî xula payîzî ye van du heyva de gengeşe û danûsandin ser bête kirinê û bête tasdîqkirin. Di vê di vê bûdcê jî de pileyê damezrandinê wezîfî têne destnîşankirinê. Bo salanî. Ev e bo salanî. Em bêjîn baş e. Di vê xulê û xula dî de derbekê li ser vê çendê bike ev e. Qedexeya û memnûe perlemantar mayê xwe divê çendê de biketin û bi çendîn yadaşta ku li ber destê serokatiya perlemanî ye, me nîsabê qanûnî yadaşta pêşkêş kiriye serokatiya perlemanî, pisyarê di perlemantarayê di bû cihetê di peywendîdar çûyne bûdce bû çîna ê te di perlemanî de. Ev e xalek derxekî. Bêne xalê dîtir. Ev e qedexe ye. Qedexe ye. Naçê Ev e hêla sor e, lazim e tu ji wê hêlê derbas nebî. Bêne babetê dîtir. Babetê proje û pêşniyaz e. Proje ew e ev ê hikûmetê dinivîsitin û bo perlemanî firê diketin. Pişnîka perleman tehwîl diketin bo licna yasayî û bête di perlemanî de gengeşa em bijin xwendina êkê û duwê bo bête kirin xwendina siyê teswît e. Pêşniyaz ew e ev ê di perlemantar ku deh perlemantar yan fraksyonek deh endam perleman bitin, dişêtin pêşkêş ket yan licneyeke di perlemanî de dişêtin pêşniyaza yasayê pêşkêş ket bo desteya serokatiyê filan babete bêxe bernameyê karî xwendina êkê û duwê û siyê. Du sal borîn ku şeş 11 2018 em dest bi kar bûn wek perlemantar. Heta nûke heştê sedê ew projê yan bernameyê karê kombûna perlemanî heştê sedê projê hikûmetê ye. Ew ê hikûmetê gotî hû bikene hetî weke. Hikûmetê firê kirî gotî vê bo min bêxe perlemanî de bo min mizdaqiyetekê bide tê bo min rêkê xweş ken bi rêka yasayê bi rêka yasayê bo min bike bo min bike yasa yanî karekî min divêt bikem bes ez neşim bikem Ko tu bo min rêkekê der tu bo min rêkekê bîne di în net perlemanî de û perleman jî zorînê dê derbas ketin. 80 sedê heta nûke bernameyê karê kombûnê di perlemanî projeyê di hikûmetê ne. Da bên ber xwe dêne pêşinyazit evit perlamantar û lîcan pêşkêş dikin. Evit perlamantar û lîcan pêşkêş dikin mercekê danatiye ber sîngê wan e. Ya hîn teqdîm dikin lazim e rehendê darayî tê de nebitin. Her proje, her pêşinyazek a fraksiyonekê endamê perlemanî rêja xwe ya diristahî teqdîm kirî ya gotî rê eva henê rehendekê darayî tê de lazim e tehwîl keyn bo encûmenê wezîran, şinîka encûmenê wezîran bêjitin dirist e yan ne dirist e. Ev xwe ve berovajî ye yanî. Berevajî ye. Berevajî hemî hemî meayîrit karê perlemantarî ye. Berhindê ev rûke Cade jî hêşta ya ya tundtir lê têtine li ser perlemanî û perlemantarî çinkî ya dibînitin çi das halat nebûye. Em bên babetê dîtir ku babetê teqdîmkirina yadaşta ye. Dehan bi sedan yadaştê çûyne ji layê endam perlemana ve, dîf madda 48, ku evî babetî bêxe bernameyê karî. Piştî bernameyê karî tête ragehandin. Tamam. Piştî bernameyê karî tête ragehandin, teb'en 48 saetê diheyn perlemantara heqê hey. Berî 24 saeta ji kombûnê yadaştê teqdîm biketin, bi îmza deh perlemantara bêştê filan babet yê serekî ye, yê giring e, girêdaye bi jîwar û dahatiyê vî hewelatî ve babetekê em bêjîn yê yê henoke ye, yê tare e, lazim e bixine bernameyê karî. 24 saeta berî kombûnê bigehte desta serokatiya perlemanî pêdivî ye bixine bernameyê karî. Bi dehan van yadaşta yê hatine pêşguh êxistin. Yanî berxwedayê karê perlemanî çirê hatiye. It it seranserê cîhanê Karê perlemanî bes yê bûye rêxweşkerek bo hikûmetê. Û desta desta bi qutan her careka yasayek derixandî ku di berjewendiya hikûmetê de bitin ne di berjewendiya hewelatî de bitin. Desta bi qutin û bi zorînê derbas bikin û û derkevin û û like tibla xwe bilind kin bêjin like yanî em serkeftîn û ke eno yanî cebhê miqabil cebheyekê cebheyeke ne ji naxê naxê vê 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 herêmê derketî ne dengderê wî xelkê vê herêmê bûye ne dengderê wî her ew e ev ê xebat kirî bo vî miletî ne ew e her ev xêzanê şehîdan e her pêşmergan e dengê xwe daye lanê Mamosta bibûre vêrê qewsekê bide min bîtin ew babetêt ku hikûmet firêt ketin bo perlemanî gelek ji perlemantarêt Em bijîn hindek fraksiyona ageh lê hebîtin bi weke bêjne yê ku du like yan bêjne hewa like yanî ekîd ageh jî hebîjne destê xwe bilind ken bes mamosta vêrê dê îzafeyeka dijî keyn dê qewsê mezintir lê keyn erê ev e tiştekî jî pê wernagirin wextê ku destê xwe wisa bilind ken û em bijîn projeyeke derbas dibîtin hikûmet lê mifadar dibîtin ev parlamantare tiştekê werdigirin wernagirin hewe tiştek agehdarî ser heye mamosta? Ez parlemantar im Ez behsê te nakim çunku nabêjne te dê para deyne te û hindekî dijî nabêjne we dê para deyne bes hindek ekîd. Vî barî de taban got got ki dil ser hemî kesa bin ser kesayetiya helizê hebitin heta layenê dîtir û fraksiyonê dîtir. Yê fraksiyonê hewe ez bar nakim bêjne hewe çunku hewe xaleka diya li ber sîngî ku eve muaraze ne. Têne gotinê ez bijme te got got ki nînin yê theyn ez bijme te dîayet nîne yê theyn bes tiştekê melmûs me bi xwe dît bitin ji perlemantara Min bi xwe min min nedîtiye, min nedîtiye. Bû ez ke endama fraksiyonê Xelkek bêjî wextê projeyekê di hikûmetê derbas bin destê xwe bû bilind kin hindek beramberî werbigirin. An yê kompaniyê ehlî bin. Ev endam perlemane nîneratiya wê hizbê diket wê fraksiyonê diket di perlemanî de. Gelekê ji wan yê diheyn dengê di xwe yê di resen nebûyne endam perleman. Bîtin harîkariyeka bihatiye kirin bûye endam perleman. Ev e mazintirîn diyariye daye vî vî berêzê henê îna ye perlemanî ye diyar e. Demê tête perlemanî xilas perleman navekî gelekê mazin e qudsiyeta xwe ya hey heybeta xwe hey tinê li herêmê nebitin. Tinê li herêmê nebitin. Herêmê herêmê ev rûya wel perlemantarî kirî şerm dike bi çi te di nav cadê de şerm dike bi çi te di nav xizm û kes û karê xwe de. Şerm diketin eger tê te zalgehekê de, zalgehekê de biştê ez perlemantar im. Şerm ketin ev rû ke ez axiftinekê digel cenabê te yê berêz dikem, bîtin subahî bikevte sosyal medyayê bi hezaran cinê û qesid necan derheqê min de bêne gotinê. Yanî ev e ya plan dareştî bû heybeta perlemanî nehêlin. Eger heybeta perlemanî nehêlan bêgoman dê rêxweşker bo kê bitin? Dê rêxweşker bo mekteb siyasiya bitin. Bo serkirdayetiyê di hizba bitin, bo hindek kesana bitin, bi dilê xwe biryara bidin. Baş e, heybeta perlemanî li vê gavê nema mamosta? Yan heybeta perlemanî li hinkî nema wextê ku serokê perlemanî nehêla li xaleka pişkinînê derbas bibîtin û berê wî aha wisa daye ve û gotiye ela here. Êk kes jî neşiya bête ser cadê bêjtê weyne, heta endam parlemana jî helwîstek nebû. Vê carê qedir û bihayê parlemanî hatiye şikandin yan şimêje parleman maye bê biha û bê qedir. Wekî dikanekî bû dergeh hatibû girtin. Xola xola êkê têne dîfra dîfra diyar e taybetî eger wextê şerê birakujiyê çêbûy ku heta nûke jî holeka heyt nav perlemanê Kurdistan de bi navê hola penagêrî ku hijmareka zora perlemantara di wîrê de mane asên û hindeka jî man girtin kir, ne razî bûn ji ser wê wez'ê wî wextî ku birakujî çêbû di navbeyna du du hizba bi sedan salan xelkî xewn pê ve dît bên xem û xiyalêt wan e kêm bikin, xelkî xewnê bi wan ve dît bê jiyan û jiwara wan e xweş biketin. Ew rîdaneke rîday li perlemanî hîngê heybeta perlemaniya hatiye şikandinê. Bes li kêrê gelek dijwar bû û gelek berçav bû. E di vê xolê de, di xola çûyî jî de pêngavek bû. Ev e du sal e ji vê xola perlemanî biçin. Me hindek berêzit heyne digel me li perlemanî. Ev e heft sal e endam perleman in. Heft sal e. Yanî di xola çûyî de pênc sal bûn û ev e duyê divêt bêjin me xola dî jî dît, me vê xolê jî dît. Bê heybettirîn xola perlemanî ev xola henê ye. Xwedê muînê çar salê dî bî. Xolê çûyî de, xolê çûyî de Yanî me dît dergehê perlemanî hate girtin du sala kamil û xilas. Ya me ne. Ya me ya wel me hatî mewzûê kombûnê me yê perlemanî laîhîye madda 51 e ku pêtivîye hemî îsbûa du roj kombûnê perlemanî bêne kirin roja sêşembê û roja çarşembê madda 51 e peyrewî ye. Ya wel me hatî noke kombûnê perlemanî jî wekî bepela mûçeya lê hatî. Ka çawa hewelatî û mûçexor û fermanberê herêmê çaverêya xiştehata xarê, baş e xiştehata xarê çend lê birîne û kengî sira wîzareta wî ye, haya wel me hatî wek perlemanî jî em jî be pela ber xwe deyne aya vê heftiyê kombûna perlemanî heye ya ne. Perlemanî bi xwe Heke hikûmetê şûr bi hewe hebît kombûna heye. Bê bêguman, bêguman. Bes heke xelk birsa jî da bimirît û ratib jî sê heyva carekê nebît û heke hebît jî 21 stadê jî bibirît, Her kesê axift dê mesîrê wî ew bîtin yê ku berî çend roja çêbû. Peyrewî me rêza li wî peyrewî hey ew ê wan e danatî ev rûke em karê ser dikeynê bes ew rêzê lê nagirin. Du du werzê Kî ne rêzê lê nagirin mamoste? Zorî ne. Diyar e çunkî ne ez im bernameyê karî didanim, ne ez im kontrola hola perlemanî dikem, ne ez im pêşniyazê di perlemantera piştguh ve dihavêjim, ne ez im her her yadaşteka hatiye pêşkêşkirin Tehwîlê li cineyeka dîtir bikin 23. Taban ev tişteyê hatî li perlemanî tiştekî xerîb û normal e ku di vê xula perlemanî de 23 perlemantar yê îmza dikin bila filan wezîr bêta hola perlemanî ne rehendekê darayî heye ne rehendê siyasî jî heye. Ev ew ew belge ne bêt ku hîn lê derbas be. Belê e. Baş e te gotî rehendê siyasî tê de bit ez qebîl nakem tu wezîrê min bîniye vêrê bo muzayede da. Darayî jî tê de Yanî vî haletî çi cara wezîrê nav xwe nahête wêrê. Me ya daxwaz kirî me ya daşta pêşkêş kirî. Taybetî piştî piştî ev xwepîşandanê hatîne kirinê û hijmara zora çalakvana û mamostaya û rojnamevana û mîdyakara hatîne girtin, me ya daşta pêşkêşkirî kerem ke cenabê wezîrê navxwe were bo me rûnkirinê bide. Wezîrê navxwe nahêt, wezîrê darayî nahêt, hîn dê şûlê we digel kê bît, dê şûlê we digel wezîrê çandinê bît, dê şûlê we digel va wezîrê to Min rêza heye bo hemî wezîra. Bes wan jî naînin. Wan jî naînin. Bo çî naînin? Çimkî îtîfaqeka siyasîya heye. Ev rûke min wezîrê êketî îna, sibahî cemaet dê weken wezîrê partî jî bînin. Wezîrê partî hat tol vekine, lazim e wezîrê goran jî bînetin. Yanî ya diyar e sê goşeyeka hey biborin ji li kenala hewe ez vê çendê dibêjim. Sê goşeyeka hey her sê beşdarê di vê hikûmetê ne. Partî yeketî goran. Her careka partî tiştek kirib dilê yeketî nebitin, yeketî jî îhtîmala beramberî mewqifekê dî hebit. Ev rûke min daxwaza du wezîra kir. Wezîrê Perwerdê ku ser Partî Dîmoqratî Kurdistanê ve wezîrê yeketî ku wezîrê xêndina bala ye. Cidden tebî ye bête hola perlemanî bo min behsî babetekî biketin çi rehendê siyasî bûnînin ku babetê Sala xwendinê ye 23 tewqî. Mesîrê vê salê çi lê hat? 23 tewqî endam perlemanê ji fraksiyonê cuda cuda me a tewqî kirî, me a pêşkêşî serokatiya perlemanî kirî bîtin ev babetê henê ne dîr ne nêzîk. Me me daxwaz kiribû berî ragihandina ragihandina êkî 12 bête perlemanî ev roke çendê heyve pêncî heyve heta nûke nehatiye perlemanî. Me ya daştek pêşkêş kir mesîrê wan e bêja. 25 perlemantar tehwîl kirin bo licneyeka menî gotî ne hewce ye ev e bikefte bernameyê karî bo serok wezîranê hatiye perlemanî rûnkirineyeka bo vî babetî day ne hewce ye xilas tu were tu 25 tewqî îmzaya bike. Kom bike, ev e neyarî ne, heta tu yekî razî dikey tewqîekê bo te ser projeyekê te ser pêşinyarê ya ya daştekê bikey, ev e rehendê dîf ra hey. Herêk ser hizbekê be, herêk deverekê ye, herêk ê siyaseta xwe hey, bernameyê xwe hey. Tu hemiya muttefiq key bo te ya daşê tewqîeke dîf ra desteya serokatiyê hemiyê zerbî sifrê biketin. Lê pirsandinê. Heta tu 23 tewqîat înî neyarî ne. Ekser desta serokatiya perlemanî refat kir. Yanî hindek rêkara diketin ew şer'iyetê denê. Bes li def me wek perlemantar em dizanîn hemî jî serpêçî ne. Perlemanî de me du werzê heyîn. Werzê buharî, werzê payîzî. Nû kemê di werzê payîzî de. Par werzê payîzî hate temdîdkirin heyvekê kamil, heyva êk kamil hate temdîdkirinê. Ber çi? Bes da yasayê çaksaziyê tê de têperînin, baş e, û bikene qanûn û xelkekî pê wekî wek tu bêjî dirûşmekê birîqdar bitin û xelkî qanî ketin em ê çaksaziyê dikeyin û êkî hev dikefte di barê cêbecêkirinê de. Fermo. Ka çaksaziyê hatiye kirinê? Ev heyva 12 jî xilas. Ev heyva 12 jî hate kirinê. Nûke jî suhbeteka hey ku ev xola nûke em werzê payîzî bête bête pekxistin. Heta? Heta heta sozan çêbin. Heta sozan çêbin. Heta sozan çêbin ê ku do razî ke ser mewqifê sîhê 11. Ku ku parleman nerûyîn tev xwarê piştî ew çalakiya berî çendekê çêbû. Tiştekê wisa heye mamosta. Ew çalakiye karekê medenî ye, karekê pîşeyî ye, tenê babetek heye ku parleman nerûyîn tev xwarê. Diyar bû, Dilgiraniyek ji layê layenên siyasî ve çêbû yan deselatê ve çêbû. Ew cimûcola siyasî ya hatiye kirinê ya peywendî di navbeyna her sê layenê beşdar di hikûmetê Gel axiftina perlemantara ku me ageh lê hebûye, gileyiyeka zor hebû li ser du pêkhateyê dîtirê di hikûmetê ku cemaetê di êketî bûn û digel goran bûn ku evane wisa hizrit kir wê wî mewqifî jî de hîç deng û rengek nabitin dengê û rengek nabitin dê heman bername ête cêbecîkirin ew wane danatin. Bes wisa çênebû yanî. Wisa çênebû ewane dît eve Dibîtin ne pêgîriye bi wê wê sozê, wê peymanê, wê sazanê eva di navbeyna van layena de diyar bû cimo colayek çêbû, seredan hatine kirinê ser astê wefdê hikûmî digel yê hizbî, nînerê wan e tîma karê hikûmetê de digel tîmeka serkirdayetiyê hate pêkînan û seredana van layena kir. Me nûke wek perlemantar bi şêweyekê fermî ageh li biryara desteya serokatiya perlemanî ne çimkî ne yasayî ye. Ne peyrewî ye ew biryarê bidetin me heta êkî êk êkî êk 2021 şinî wê heqê hey kombûnê perlemanî ragiritin. Heta hingê me teqrîben heşt kombûnê dîtirê dimayînê di perlemanê Kurdistanê pêdivîye her heşt kombûnê perlemanî bêne encamdan. Zor can e. Eva hatiye encamdan çimku demê min hindêkê me heqet eva hatiye encamdan di perlemanî de axir kombûn çend tiştekî rêkxistî bû. Hewe bû çî viya hîn wez'ekê neyê aram çêken. Hewe bû çî destekê derekî li pişt hewe bû. Bû çî hîn daîmen heş xiyanetê diken û hîn zarba li pişt ve li xelkî den. Hîn kî ne ez behsê wa parlamantara me ewê diku ev kare kir yanî. Çimku daîmen ev tuhme bû tête çêkirin. Her kesekê tiştekê wisa kir ev tuhme bû çî ma heta kengî dê ev parlamantara yanî ku cenabê te jî digel de dê Em ê vê rêçikê çi? Diyar e karê perlemanî çi ye? El ew vê xirvebûna mamosta û fermanbera eva li heyva şeş li Duhokê rî dayî. Ez wek nînereka van mamosta ya. Ez xwe danim qerzara van, van fermanberê te. Ez xwe danim berevankeriş mafê wan e. Eger xêrî me bi şiklekî dîtir qelem detin û me tometbar biketin, ew mêjû, mêjûya ya, ya rabirdû jî û ya dahatû jî belge ye li ser hindê ka çend ji me dilsoz in, çend ji me jî ne dilsoz in. Hingê bîra min tê tin hewayeka here zor ser astê ragihandinê û gel cimûcoleka siyasî ya pê ser me hate kirinê, karê perlemantarî ne cadde ye, ev e muzayedeka siyasî ye. Karê wî li hola perlemanî ve ye. Eger ev perlemantare zîrek bin, dê serokwezîran înte perlemanî, eger ev perlemantare zîrek bin, dê wezîra kêşte perlemanî, eger eger e heta dîmayî ke. Piştî hingê maweyek pê neçû, Babetê lêpirsandinê de heman ew pirsyara mûçeyê û lêbirînê di hola perlemanî ve bi belge û dîkomênt me yê pêşkêş kirîn, me yê araste kirîn bo cîhetê di menî ku serok wezîran bo cêgirê wî bo digel wezîrê darayî. Çawa ev firîdana henê rê da piştî çendîn yadaşt hatîne pêşkêşkirin û pişt guh ve havêtên, piştî pêşinyaz hemî hatîne ladan, piştî Devê perlemantarî di axir kombûnê de diyar bû jî desteya serokatî bi taybetî seroka perlemanî bi şêwazekê. Polîsî reftarê digel perlamantara kir. Seroka perlamanî bi şêwazekê polîsî serederiyê dike. Êkiş wê axaftinê wê li def me. Çi dibêjitin? Bêjitin derewe biçû qise bîke. Here ji derve boxive. Belê derewe biçû qise bîke. Baş e ez çûme ji derve min qise kir. Eynî xelkekî dibêjite min cihê te ne ji derve ye û ez jî wisa tê digehim cihê min ji derve ye û cihê min di hola perlemanî jî ve. Min ji derve axiftî bes ev rûke pêtivî ez li hola perlemanî jî ve baxivim. Li wê rojê de 18 perlemantar hatine bêrêzkirin. Çi mayk li ser gir bitin. Çi îlam ji rexê me bir bitin. Heta kombûna berahîkê êk ji pasawanê desteya serokatiyê hate di nîva hola perlemanî de û hêriş kire ser perlemantarekî. Çi xola ve çênebûye. Ji derve hêriş li ser perlamantara hatibûne kirinê. Bes ne li nîveka hola perlemanî, bizebit ew cihê alayê Kurdistanê lê li wêrê pelemarî perlemantarekî kiriye muarazê. Baş e, ji bilî ku ev ev cihetê di emnî ka çend di rexê me ne bite. Ev bêrêziya digel perlamantara hatiye kirinê rastî gihişte hedekî û lazime sinorek bihatba danatin. Piştî me ya daş pêşkêş kirî me gotî ev bernameyê karî bi dilê me nîne. Xasta hewelatî tê de nîne em şermezar bûn derheqê vî hewelatî. Babetê moçeyî bo 50 roj lê birîn ve. Kerem ke wevdê te jî naçite Bexda. Werin bo me bêjin Ma boçî biçî naçite. cihê te ve dest li pêya dirêjtir mamosta ma diçite Bexda. Ya hey ya hey wefd ew ê wekî wevdê dihî firê kirî pêşwext me dizanî dê bi dest ji piya dirêjtir zivritin. Wefd lazime ser astit bilind biçitin. Wefd evroke serok wezîran biçitin, îtîfaqekê biketin gel Bexda, çimkî eve bûdca 2021 dê te di perlemanê Iraqê de, eger neçitin, rêkeftinê û sazanê neket gel Bexda, mûçexorê herêmê saleka diya kamil hadê halî wî eve bitin. Taban eve hemî pişt guh ve havêtin. Me dît, eger me nuqtat nîzamîye kirin, nuqtat nîzamî heqê te ye, dibêjit êdî nuqtat nîzamî jî nawergirim desteya serokatiya perlemanî. Baş e, îlamê jî mayka tamrandî, here ji derve baxve, here mu'temer sehefî bike. Cara dîtir dît me dît bernameyê karî heman babet e, babetekî şiklî, kombûneka şiklî yanî çi çi xas hewelatî tê de nebûn. Me gotî da hicetê li ser wan çê betal kê, em rawîn me ya daşteka dî pêşkêş kir ku pêtiviye berî 24 saeta ev ya deşe geh ji ba destê serokatiya perlemanî. Vê carê xweşbextane bo îmzaya 37 perlemantara êk ser sê. Êk ser sê ji endamit perlemanî. Ji bîsta derbas bû, 25 a derbas bû. 37 a. Taban di hola perlemanî ve berev çila ve jî çû, zêdetir jî lê hatin. Ev ê hevxemit gel gel hewelatiyê Kurdistanê. Deshalat di gel de bû. Miaraza tê de bû. Badînan û Soran tê de bûn. Baş e, pêkhat tê de bûn. Hemî layan tê de bûn. Bû tu dê piştguh ve havêjî 37 îmza ye. Bû tu nayê xe bernameyê karî. Wan e Diyar bû agehdar bûn ku me cim û coleka hey, em heker çûyne di kombûnê de û neyxistbine bernameyê karî, êdî ji ev rû pê ve ev kombûnê şeklî ew hez dikin em hemî cara baykotê bikin da bi dilê xwe bo hikûmetê proja temrîr bikin. Vê carê me biryara day em hola perlemanî çol nekeyn. Hola perlemanî jî te çol nekir tu rîniştiya xarê çimkî te mayk nîne, çimkî te ragehand nîne, çimkî gelek tişt desthelata te de nîne, kontrola te de nîne. Ew dê kombûna xwe bi asayî têperînin û tiştê wan ev ya Dengê te ji noj te çi erda. Vê carê heker em çûne di hola perlemanî de ewane rêkek îna. Rêkek îna ku diviyan bikene rêkeka peyrewî, rêkeka qanûnî bitin ku roja çarşembê, duşemb bû kombûna me, sihî 11. Çarşembê dê ser vî babetî axivîn. Çarşembê, bes me ev tiştê henê berçav wergirt. Me gotê eger bes em dê rî nexwar wek perleman defmeya merfûz e. Dê çî bû me desteya serokatiya serok wezîran û wezîrê menî û digel cêgirê wî bêne vêrê digel wevdê danûstankar bên bû me tewzîhekê bidin. Raya giştî jî bizanitin ka çi heye çi nîne. Wane inyet nebû wane inyet nebû ku serokatiya wezîran bîne perlemanî de. Wan inyet nebûye. Ber hindê taswît jî kirin. Ma cara berî jî hat bû, yanî cara berî jî hat bû hewe tenê çend çirkeyekê besît hebûn, pisyarê hewe jî hemî nivîsayî û mehdûd bûn, yanî ma bê neyê çi giringiya xwe heye. Saeta, deh saeta serok wezîran axift. Şeş saeta wî axift, çar saeta me axift. Û wa çar saeta her êkê ji we çend? 96 perlemantara mudaxele bûn çar saeta da, ewane bû me şeş saeta axift. Baş ez nînerê xelkî me. Ez dê xwe bêjim dîv peyrewê nav xwe, dîv peyrewê nav xwe, ez dê du deqa axivim, ew dê du deqa caba min detin. Wî heq nîne ji min Hewe çend deqîqa taxit? Ya me diyar e te wî diyê de hêşta me peyama xwe negihandî. Tamirî. Tamrand mayî ket qet'et kirin. Ber hindê ev ev şêwazê rêvebirina desteya serokatiya perlemanê bû perlemanî li def me ya meqbûl nîne. Min gelek cara jî lê diwanit xwe da got min gotî heta nûke eve xuleka perlemanî bû me kotayî pê îna ji ev rû pê ve di xuleka dî ya perlemanî dest pê ketin. Ev xule dê ya ça bitin. Her careka me dît bernamê karî dixwast û hêviyê di hewelatiyê Kurdistanê de nebitin, xelkekî digotî perleman ne cihê teble lêdanê ye. Birak diyar e hîn evê evê ev teqîme hey. Diyar e yê şaraza nebûye ka di xulasiyê de çi li perlemanê çêdibû. Diyar e yê şaraza nebûye ka nê perlemanê cîhanê de çi çêdibitin. Cidan tebîî ye her êk bîr û boçûneke, her êk hizreke, her êkê aydolojiyeteka hey, her êkê rêkeka medeniya hey. Tam cara dî bitil li hewa wergirtin ku hîn çine jûr. Baş e vê carê hîn dê çawa çine jûr mamosta? Diyar bû. Cara dî em çûne jûr ve ne qalkê kilînsa hêla bûne êrê ne bitlet avê hêla bûne ne. Vê carê podê çi kin? Yanî podê her tiştekî kene ber xwe û bi destê dixwe û niza dê çawa çine? Nizanim yanî welê bêtin welê bêtin. We pê xwest nefirê kene jûr mamosta? Ev desthilat ne fexiftina hate gotinê kak Bilbil ku Sid Helizê gotî ku haşa haşa dê neala xwe di seroka. Temam ne şert e yanî hîn dê çawa çine jûr vê carê? Xelkekî digote min min gotê ne ez înkar dikem ne ez îthbat dikem çinkî bîtin du sal it mayne li ber sîngê me ve. Ema heker nealê ya diyarek çi perlemantar nealê nayêne perlemanî. Du, ew axiftina min divê dibêjim, ez li hola perlemanî dibêjim, ez li ser cadê dibêjim, ez li kenala ragihandinê dibêjim ya diyar û wazih e. Çi tiştê sirrî me nîne elhemdulillah em ji xwe piştrast în. Tiştê di dilê me de ew ê ser ezmanê me. Û dê diyar jî bitin bo hewelatiyê ka çend ji me rastgû ne, çend ji me ew in ev ê çûne wê rê dest dest qutan. Cara vê carê bête kirin dê bîte tiştekî dî tu we dibêjiye xelkî. Êdî hîn wekî berê naçine ve qa'a perlemanî. Heke biçin jî vê dîv xwest û pêgîriya xelkekê bîtin. Vê pitriya bernameyê karî di berjewendiya xelkî de bît. Ne 80 stadê mizayîda hikûmetê, teraziya hikûmetê de bît, 20 stadê ya dî şinî bi we bervez bêne daran. Zêdetir ji peyrewê navxwe yê perlemanî zêdetir me daxwazî nekiriye. Bila bêtin bêjte me filan babetê hewe ne laîhî bûye. Bila bêtin, mişkîla me me çi cihet distûrî, me çi merceet qanûnî nînin, me çi mehkeme nînin tu çî şikayît li desteya serokatiyê bikey bêjî fermo eve çendîn serpêçî hatine kirinê dê kê dê kê ewê dîkey muhasebekê serpêçiya peyrew ya tête kirinê peyrew bi rêza qanûnê û yasayê ye bû serpêçiya van xireka têtin ka ya daşit van perlemantara xireka eş evro pê ve xelkekî ji me bêzar bûbû hindî me baykot dikirin. Û hindî me ya daş pêşkêş dikirin. Min ageh lê hebû li îlamê çend çend gile li me dikirin. Sihib bin û xwe vekêşin û hîneşên çi bikin û ya daş li pişt guh ve dihavêjin û maykê li ser te qet'e diketin û hînê baykota dikin huzûra te û ne huzûra te amadebûna te her wekî yek e. Bes li def min bi xwe sîhê 11 werçerxanek bû werçerxanek bû di vê xola perlemanî de ku heta du sal çûyîn ewane bi aramî, tenahî Yala kî nerazî ye? Rabûn me tişt xwe dane ber singê xwe em derketîne ji dervey holê. Gune hewa geleka mezin e. Hewa du sala xedra li vî xelkî kirî viya bo hewa rûniştina duwê de ew heke hîn bêjin em dê çaksaziyê kên viya bo eva sîh perlamantara yan 50 perlamantara rûniştina duwê de ev kare kir mamosta. Kengî tu dê bi hêz kevî ne bi pênc kursîka bi tenê. Hindî dengê Bes tu nerazî. bijî hemî cara jî kêmtirî ji 20 kesa gel hewe nebûyne. Bes Heke bo pê bo 20 kes wergirtina ew bano yê bo wergirtina nerazî mewqifî halê me ev e nedibû. bo wergirtina mewqifî bo wergirtina mewqifî tiştekî dîtir e ya daş tê dêketin. Bes vê carê ya daş jî hate kirinê û mewqif jî li gel me hebûyne. Sed helest tu dibêjî êdî rûniştinê di perlemanî dê an dê rêk û pêk bin wekî xwest û viyana xelkî bin yan jî dê wekî wê rojê tabla lê dan bin. Bîtinişt Ew pêngaveka medenî bû me bi kar înayî. Tabla lê dan, xelkekî digotiye vê sinapa kes bi sinapa nayê. Eger ragihandin li ser me qet'e kir, çawa cenabê te dê zanitin ku min berevanî li mafê wî kir? Ekîd. Wenî ne? Çawa welatiyê Kurdistanê dê zanitin ez a tablê lê dem? Table lê dan jî eger hindeka min dît ewî dî miqam danabûne ser û Belê, dol û belê. zirna. Social media her yekê Bo me'lûmatê dixwest cenabê biya. hewe sê saeta tu tablê lê bidey, tablê lê bidey, destê gelekê ji hevalet me Peqî bûn. Peqî bûn bi tablelêdanê. Ew tablelêdan jî ev e ew îdiyeke êkî şirêkî derbirînê ne ku tu bijî ya desthilatê ez ne razî me tu taxvî bes ez ê ber re ev ev tablelêdana hene ya hindê ez bijme te bêdeng be tu Bes heke sê saeta hîn tabla lê de sê hemû dê polîs her hête hewe. Sê saeta sê saeta sê saeta çunkî diyar bo navbeyna sê saeta jî da deh deqet bihên vedanê dane me. Em ê dibêjîn. Ev e rêkek bû ya kombûna. Dîmahîkê ku sîhê 11 hatiye kirinê me dê rêkarê dîtir jî hebin. Wekû? Di vê heftiyê de Wekû? her rêkareka yasayî, medenî, hewelatiyê Kurdistanê daye ber û berhem pê ve nehatî. Zor çan e. Em dê li perlemanê nîneratiya wan nekeyn û di van heftiya jî de înşaellah dê diyar bit bi hewelatiyê Kurdistanê em neçûne wêrê bi tenê desta biqutîn, em neçûne wêrê bi tenê wekî xelkekî digot taple lê bide, nexêr du sala me taple lê nedaye. Di van qeder kombûna de bi tenê vê carê me tableya lê dayî ew jî bo hindê bûye da em nehêlîn ev kombûna henê bi dîmahî berdewamiyê bide te bernameyê karî û fi'len jî fi'len jî vê vê table lê danê nehêla desta serokatiyê berdewamiyê bide te bernameyê karî û diyare jî kombûn nehate kirinê. Wan biryar da çarşemê kombûneka dîtir bitin lê heta tola xwe yane bêjin Gehne hindek sazana digel wan layenê ku beşdar bûn digel me de ew kombûne jî hate lexîkirin heta kengî nabîtin dergehê perlemanî bête girtinê çunkî alemek evrokeya li hîviya moçê xwe çunkî alemek evroya li hîviya damezrandinê. Bes tiştekî hey sehkî xelkek berî nûke jî hîviya mûçeyê bû hikûmetê çi hizir bo perlemanî nekiriye hikûmetê mûçeyê birî perlemanî hay lê nebû hikûmetê mûçeyê daşkandina xiste ser hay lê nebû hikûmetê mûçe neda perlemanî hay jê nebû Bawer bike, ji min bawer bike ku ez ne parlemantar im. Hikûmetê hay ji parlemanî nîne. Xwedê ev e min sûnd jî xwar, ji devê min jî çû derê bes ez lê venabim çimku adeten ez hez nakim min sûnd bixwim. Ev ê vê gavê parleman nebî cî heta ev her du salê dî xilas bin şûlê hikûmetê dê baştir jî bi rê ve çît. Dê şey bêjiye min we nîne. Bêguman, berxwedê eger parleman, min bi destpêkê gotî, rolê xwe yê giringê çavdêriyê û teşrî'a qewanîna nerabitin, dergehê wî parlemanî Kilîlif kê ye? Kî dişê tevrike kilîlif dete? Hikûmet dê her karê xwe ket. Hikûmet dê her karê xwe ket. Çimkî ev e mêjû ye. Bo wê mêjû ye. Bo wê mêjû ye. Bo wê dilêşî ye. Ez her rû talaba serokwezîran bikem û wezîrekî bikem bîn me di hola perlemanê ye. Bes ez ê vê bêjim bo raya giştî. Dê vê bêjim û mecalekî bide min. Ez bêjim kê ev e kirîne zorîne di hola perlemanî de. Teb'en xelkî dengê xwe yê. Temam ev e beşek e. Beşek e xelk neçûbû dengdanê. Beşek e. Bîtin wan e bi Bes xelkek rexê dî jî re dibêjtê em neçûne dengdanê û sindoqê dengdanê bijin şahidin heta êvarî we hemiya dinya dît em neçûbûyn hewa sidfe dît Bes ev deng axiftina diyar bi axiftina gotî xelkî em viyayn û xelkî hîn neviyan xelkî deng da min xelkî deng neda te min ev rûke pênc kursî ket miarazeyê diheyn pêtiviyê xelkê min mihaseba pênc kursî ka digel min da biketin ne mihaseba hindî li gel min biketin ku ez zorîne me û min heftê deng heftê kursî ket perlemaniyê diheyn û ez çêm bayê heftê kursî ket perlemanî şûl bikem yan layenekî dîtir her miaraza ev vê carê ku hemî kursî ket wêna bine 19 kursîk ev rûke xelk neçû dengdanê heq bû heq bû ev e tolvekirin bû li hemî hizba bes kê kê bace da kê bace da Her vî hawelatî bace da. Çimkî deng nedane hindek mirovit mirovit ku bine nînerê twî li perlemanî ev rûke yit êtin mihaseba here zor yê li ser min diketin. Sed her ez demê min hin bû birader her bîsin xilas min hez kir ez pitir mîn me gel te heqet çik bo be digiring e. Zor zor supas bû te ku tu mêvan bûyî gel me. Zor zor spas. Bîner û guhdarên berêz. Supas bû ku hîn jî bîner û guhdarên me bûn. Heger bi kerema xwe bo xelekên bêhn jî bîner û guhdarên me bin em ê berdewam xizmeta bikin. Zor zor supas bû ew xwedê digel me hemiya bît.